Zêdetir ji heşt meh derbas bin bi ser şandina patrola Herêma Kurdistanê bi awayekî serbixwe. Li wî demî berdewam astê şandina patrola herêmê dê bilindbûnê de ye. Wezareta Samayên Sirûştî ya Herêmê di meha Hezîrana sala derbasbûyî de lê destpêka şandina patrolê bi awayekî serbixwe heya kanûna dewama îsal 139 milyon û 668 hezar û 622 bermîlên patrola Kerkûkê li rêka bendera cîhana Tirkiya şandîne derve. Di wî heyamî de bi koma bihayê patrolê di bazarên cîhanê de 48 dolaran hatiye firotin. Herêmê jî bi 10 dolaran kêmtir di bazarên cîhanê de patrola xwe bifirûştiye. Bi wî pêgehê jî koma herêmê li heşt mehên derbasbûyî de bermîleka patrolê bi 38 dolaran firotiye. Kewate Herêma Kurdistanê li wî demî bi awayekî serbixwe dest bi şandina patrolê kiriye. Zêdetir ji 5 milyar û 307 milyon dolar li firotina patrolê dest ketiye ku ew jî beşê mûçê heft mehên fermanberên herêmê diket. Li gorî sîstemê berê dabeşkirina mûçê hikûmeta herêmê mehane pêtivî bi 750 milyon dolara heye bo dabeşkirina mûçê fermanberan. Di hema heşt mehên derbasbûyî de hikûmetê bi tenê çar caran mûçê fermanberan dabeş kiriye ku 3 milyar dolaran. Carekê mûçê hêzên pêşmerge û nîva mûçê mamosteyan dabeş kiriye ku pê bigehê jî zêdetir ji 2 milyar dolarên dahatê patrola herêmê di hema heşt mehên derbasbûyî de diyar nîne ku bi wî qasê pareyê dikare mûçê zêdetir ji du mehan ya teveya fermanberê Herêma Kurdistanê pê parve bike. Ji bilî dahatê patrolê li gorî axaftinên berpirsên herêmê mehane dahatê navxwe 100 milyar dînar in ku bi wî qasê parê jî dikare xercên rojane hikûmetê û pêşmerge û asayîşê pir bike. Lê destpêka vê mehê hikûmeta herêmê ragihand bi sedema nebûna parê temam mûçê sala derbasbûya fermanberê herêmê û beşek ji mûçê îsal dihête hilgirtin ku wê çendê jî nerazîbûn û dilgiraniya fermanberê herêmê pişt xwe da îna. Bi wê sedemê jî xwenîşandan li deverên cudeyên Herêma Kurdistanê dest pê kirin û tê de sîstemê nû yê parvekirina mûçeyê ji aliyê fermanberan ve hat radkirin. Piştî wê lihevhatina patrolê ku li dawiya sala 2014 navbera herêmê hikûmeta navend şikestin anî. Di meha Hezîrana sala derbasbûyî de hikûmeta herêmê biryar da bi awayekî serbixwe dest bi şandina patrolê bike. Heya niha jî berdewam e.